التفجير في مدينة عفرين الله أكبر والعزة لله. Li navenda bajarê Efrînê li ser rêya Cindirêsê nêzîkî Pira Nû teqînek çêbû û bi dehan kes navbera kuştî û birîndar ketin. Teqîn bi danê şevê derdora demijmêr 6:30 çêbû. Tê de du kesan jiyana xwe ji dest da û heft kesên din jî birîndar bûn. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê navê qurbaniyan diyar kirin. Ji kesên jiyana xwe ji dest dane kesek ta niha nasnameya wî nediyar e. Yê din jî bi navê Husên Hemadî ye ku 27 salî ye û ji Erebên ku li Efrînê hatine bicîkirin. Ji bilî wan rêxistinê navê heft kesên birîndar jî belav kirin. Pênc ji wan jêr 18 salî ne. Ev teqîn weke her teqînekê tu aliyekê nexistiye stûyê xwe de û berpirsiyaretiya xwe ranagihandiye. Lê teqîn li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê êdî bûne diyar de ku ji serê heyva cotmehê ve bi dehan teqîn rûdane, piraniya wan li navenda bajêr in. Weke çarrêya Newroz û taxa Eşrefiyê û rêya Raco her wiha rêya Cindirêsê û kolanên neştecîbûnê. Ji bilî wê yekê jî ji dema ku Tirkiye destê xwe daniye ser Efrînê bi alîkariya çekdaran ji 18 Adara sala 2018an ve ta niha bi sedan teqîn çêbûne, ji wan teqînên bihêz jî hene. Tê de bi dehan welatiyên Kurd yên li ser xaka xwe mane şehîd bûne, her wiha bi dehan kes jî birîndar bûne û bûne xwedî pêdiviyên taybet. Li ser teqînan û pêkînerên wê grûpên çekdar tometan herdem arasteyê PYD dikin, lê siyasetmedar û çavdêr wê yekê tekez dikin ku ev teqîn ji derencamên nakokiyên çekdaran tên, her wiha armanc jê derxistina Kurdan e. Hinek ji wan jî sedeman vedigerînin wê yekê ku çekdar bi xwe pê re dibin, da ku bibe buhaneyek ji mana çekdaran di nava bajar û navçe û gundan de. Ew yek jî bi buhaneya ku parastina ewlehî û aramiyê bikin. Tevî banga xelkê ji derxistina çekdaran lê ew yek neketiye warê cîbicîkirinê de û herdem diyardeyên çekdarî di nava kolanan de têne dîtin û çekdar bi serbestî û azadî liv û tevgera xwe dikin.